Binê avê de min masiya digeriya. Min tiştekî gelek gelek ecêb dît di binê avê de. Yanî û di heyata xwe de jiyana xwe de belkî tiştekî wisa û ti carî nebînin. Min jî nedîtibû. Me çi binê avê de dît? Ka wir em bi hevdu re temaşe bikin. Em ketin avê, me masiya girt li qûşa desiyê. Masiyê me çek mezin in jî ne xirab in yanî. Nêrin. Nêrin. Masî zaf değişik me wan girtin. Tamaşe masî zaf değişik bû bîne. Tuje ya. Oh. Muka vanayı hazırın hayır ha. Em ê îşev biçin şevên Kuşadasiyê. Îca ka şevên Kuşadasiyê çawan in? Çavê min. Li Îstanbulê zêdetir meseleyê ku mîdye difirotin Mêrdînê bûn. Tu jî ji Mêrdînê yî? Xwe dêş te razî. Tu rast dibêjî? Wey ser sera binêre kêkê firar. Tu li me binêre hevalekî me ye. Ba me bi hevdu re dişixulin ew jî Nisêbînê ye. Hevala me Gulay jî ew jî Nisêbînê ye. Wextê ku meriv dibêje Nisêbîn Heyat ji bo wan disekine yanî dibêjin heyra Nisêbîn, Xwedê dibêje axa wê jî xweliya wê jî ji her derî xweştir e. Ew civan hecê bû ez bawer im civan heco digote digot li ba me behr tune lê digot karê behrê em ji her kesî xweştir dikin. Belkî jî rast be. Dadwer qewet be keko. Ev ne paparazî ye. Na na ne paparazî ye lo. Dibêjin yanî dibêjin paparazî. Nizam bu ez ê qûşa de sîlaqê Kurdan birim. Xezalê. Îcar li Qorsan Koyê em dibêjin ez du roja ez ê li vê derê bibînim. Îro roja min ê pêşî ye. Sibê ez ê ji vê derê derkevim. Koyeke wisa şîrîn e, wisa delal e ku çadir jî hene. Tabi li pişt me jî çadir hene. Min jî tabi min jî konê xwe daniye hene. Min xwest ku di vê vîdeoyê de jî tiştekî wisa çêbikim. Ew kesên ku dibêjin yaw ev vana çi jiyaneka ecêb dijîn, ev vana dewlemend in, ev nizanim ev çi ye. Ya rast min dikaribû yanî ciyên otelên em bêjin baş bisekiniyama, bimama. Lê min xwest ku ez îsal wisa tiştekî wisa bikim yanî. Ji bo min jî gelek tecrûbeyeke gelek gelek balkêş bû. Min pir jî jê hez kir yanî. Her roj li derekî, her roj meriv li derekî be gelek xweş bû. Ew kesên ku wisa jiyaneke wisa fikir dikin, xeyalê wê dikin, ji bo we min vê xeyalê ez bêjim min pêk anî. Di meseleya çadirê û filan bêvan de gelek tişta zîn bûm. Gelek tecrûbeyên min çêbûn. Gelek gelek însana min nas kir. Ji xwe hûn zanî yanî sohbeta ma kesek hebe îllekî çim sohbetê dikim pê re. Gelek gelek hevalên min çêbûn. Yanî ez wisa bêjim nava va şeş heft roja de nêzîkê 130 heb heval çêbûn yanî hema Facebook û Instagram û me da hevdû filan bêvan. Tecrûbeyeke gelekî balkêş bû heqeten. Ji bo min jî gelekî balkêş bû. Ew kesê ku bike ez tavsiye dikim jê re. Saleka din wek hêviyeka min heye ez berê xwe bidim ewkê hêla me. Wanê û deverên wê derkê. Wan û Egil û Diyarbekir, Mêrdîn wan deveran hez dikim bivînim yanî. Ka Xwedê bike qismet vê derê jî gelek gelek xweş bû. Kêfa min jî ji vê derê hat. Rawestka min ê ya dawî ye. Nanê êvarê jî em ê bixwin niha. Saet dibe nêzîkî pênc e. Nanê êvarê jî em ê bixwin. Dîsa masî ne. Min masiye jî girt bi zibqinê û ek bêjin şewkê. Masiyê me jî nanê êvarê de ew ê têra me bikin yanî. Li Korsan Xweyê bi zibqinê û bi şewkê min hinek masiya girte. Ez bawer im zargana ye ev, masîkê biçûçik e. Avanê reş gelek gelek zêde hebûn. Ketin ber destê min. Sê çar roje min tecrûbe kiribû. Goştê wî weka ê mar masiya ye vîna. Wek bûna min ê got ne paneke ne paneke ye tabii yani. Zam Karagöz ez zam jê re dijin çê. Lê li vê derê tiştekî gelek gelek ecêb min min girte. Zargana ye nizanim çi ye vîna. Tişkî tişkî za enteresan e. Binêrin. Cewr bû derket biçûçik xuya kir. Ez ê cara yekemî masî kir sabixwim nizanim ez ê çawa bixwim jî. Diyan bûne ê got law serî wî navêje serî pirî dirêj e. Wala mecbur serî wî ez ê bavêjim nas. Tev serî ye camêr. Tev serî û qemçik e. Serî jê qemçikê jê ji xwe vî masiyê biqede yanî. Xwedê dikir nisîb me me got em ê ew kê çêkin ser zigarê filan bêwan çêkin ne komir û filan bêwan tiştek me re tune em ê ser tawê em ê çêkin bixaşînin wê sikê rûn de. Ca kes vana paxiş bikin bi reca sê dema xwarinê ti sezê bikişin. Tiştê herî xweş girtina masiye ye û re ji xwarina wan e. Masiyê me dizanim ez wanê reş meraq dikim û ez vînê dirav û dirêj. Hineka min wan giran de mesela wî zarganeyê min wî giran. Wallahî goştî super e. Kalêr zatin canê min a goştî xweş e. Birçî bûm acaba? Walla min serî wî avêt. Serî wî qemçika wî maşallah. Tev serî û tev serî qemçik bû ji xwe zaten. Ber vî dîmenê meriv hinek jê şê xwe dide hevdu. Biryarê mesela girîng hebe meriv wan wexta de belkî dide hevdu. Me got biryar hevalekî me hebû li Îstanbulê 500 500 T 500 T ew otobêseke her derî digare Îstanbul her der belkî saetek belkî du saet diçû dikete otobêsê û di heyata xwe de di jiyana xwe de tiştê herî muhîm mesela wê hingê distandê yani. Te got caran telefon dikir, min got tu di ku de ye? Digot bê şuste. Min digot tamam. Tamam yekser min telefonê digirt yani. Zanibûm ku biryar ê biryarekê bistîne. Hinek jî mesela di tuwaletê de zêdetir biryarê distînin yani. Ji ber ku meriv wê hingê bi tena serê xwe dibîne yani. Aha ev der jî ev der jî dereke wisa ye meriv tena serê xwe dibîne yani. İnşallah vê vîdeoyê kêfa we jê re hate. Heke kêfa we jê re hatibe al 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 van dera derekî bibin abonê wek bijîn YouTube'a ya min. Da ku van vîdeoyên dinê jî em bi hevdu re bikişînin. Ya rast ez şîroveyê we gelek gelek meraq dikim ka fikrê we, ramanê we çi ne, ka we çawa ecibande, ne ecibande, kêmasiya me çi hebû gelo. Ez vana gelek gelek meraq dikim. Heke we jî heyateke wisa, jiyaneke wisa we meraq kiribe, di şûna we de ez jiyam. Hêvî dikim bi dilê we be ev vê vîdeoyê. Di vîdeoyên dinê de jî înşallah em ê bi hevdu re bin. Vê vê derê ez ê hem çaya xwe ez ê bixwim hem jî ez ê berê xwe bidim van dîmenên hêja. Gera me ya li vê derê gera me ya vê heke we ecibandibe vê vîdeoyê ben Kermêş kete guhê min ya. Xwe bêvin ya. Heke te vê vîdeo ecibandibe. Ez têm şewtî ya. Ya tu bi sêv û çay bi hev re dixwî. Ji tinebûnê sêv û çay bi hev re dixwî. Yalnız ka vana binêre vana.